Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bi navê Xwedanê Rehman û Rehîm. Hemd û pesn û wesf û spasiyê xweş ji bo wî Xwedayê bî ku Rebê temamê alema ye. Rehmet û bereketa Xweda li ser başê mexlûqa bî ku Muhammed aleyh selatu weselam ku Xweda ew jî kê rehmet şiyandiya ji temamê alema re. Ya Îlahê Rebbil Alemîn vê sibahayê malûm em destê xwe li ber te divekin, em îltîca dikin û em dua dikin û em şe dixwazin ewelen ihdîne siratel mustaqîm siratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbî aleyhim weleddallîn amîn. Ya Rabbî tu me bênî ser riya rast. Ya Rabbî tu me hidayet bikî ser riya rastiyê, ser riya pêxembera, riya wa însanê ku te nihmet li wa kiriya, riya saliha û riya ewliya. Tu me nebî ser riya wa însanê ku te wa biriye dalaletê Û tu me nebî ser riya wa însanê gote qehr û xezeba xwe li wa kiriya. Amîn amîn. Xwedêyo me hidayet bike ber riya rast ve. Ya Rabbî tu bi ismê azem kî, tu beyan û mucîza Quranê kî, tu bi hurmet û hurmeta Resûlê xwe kî. Tu duayê me qebûl kî, tu deriyê mirad û dolemendiyê ji me re û ji zarokê me re tu vekî ya Rebî. Tu me ji şerê xebîs û mel'ûn û îns û cina biparêzî, tu kêmasiyê vî feqîrî, vî extiyarî Evdilezîzê pîrî bêçar û jar tu bibihûrî û tu kêmasiyê wî efû bikî. Xwedêyo, ez xerîb im, zeîf im, bêkes im, zelîl im, heqîr im. Ez xwe dexîlî dergahê te dikim. Xwedêyo, min qebûl bike li dergahê xwe. Kêmasiyê te tune na, subhaneka. La ilme lena illa ma ellemtena inneke entel elîmul hekîm. Ya Rabbî ez xwe dexîlî dergahê xwe dik ez xwe dexîlî dergahê te dikim, tu min li dergahê xwe qebûl bike ya Rabbî. Kêmasiyê te tune ne ya Rabbî. Tiştê te bi me daye zanîn jê pêda ti ilm û zanebûna ma tune ya Rabbî. Ya Rabbî ê her tiştî dibînî tu ya. Ê her tiştî dibînî ilm û zanebûn û qudreta xwe de muhafaze dikî tu ya. Xwedêyo pişî ku te em anîne ser riya rast, tu me şaş nekî, tu me ser riya rast nemeylênî. Ji teref xwe rehmetekê ser me bibarêne, bêguman ê didî tiya, ê ku dua didî kirin tiya û ê dua jî qebûl dikî tiya. Xwedêyo! Bi qasî peşkê baranê selat we selam bibarêne ser Resûlê xwe Ekrem. Amîn amîn. Xwedêyo îhtiyacê xwe ji te re dibêjim. Xwedêyo gazîm gazincê xwe li ber te dikim. Derdê xwe ji te re dibêjim. Bi pêxemberê te berê xwe didim te. Ya Muhammed, ji bo tu perdê ser çavê min, ji bo perde ser çavê min rabî, ez bi te berê xwe didim bi bal Rebbê te. Xwedo, tu wî ji min re bikî şefaetçî. Xwedo, tu wî Resûlî ji min re bikî şefaetçî. Ti duayê min bi hurmeta navê wî qebûl bikî. Xwedo, ti çiqas derdê min heya derman ka, nexweşiyê me şîfa ka, halê min xweş bika, rizqê min ferih bika, temenê min dirêj ka, siûd û xweşiyê bide min, zarokê min, mala min, dostê min, Çiqas kesê ku hêviya dua ji min dikin, çiqas kesê ku dua ji min dixwazin, divê dua min ji wa re jî qebûl bikî. Ya Îlahê Rebbil Alemîn! Ti şafiya, ti kafiya, ê şîfayê didî ti ya, ê afiyetê didî ti ya, ê siûdê didî ti ya. Ez vê sibayê melûm dixwazim ti şîfakê ji Sirrî Sureya Onder re jî bişênî, Tu wî ji wê nexweşiyê rakî bi silametî û tu wî na şîfa bikî û tu wî rehet bikî û çiqa nexweşiyê di nexweşxana de tu li wa jî werê rehmê ya Rebbî. Û çiqa însanê ku li vê bernama min guhdarî dikî û dişopênî û parve dikin û dibêjin amîn Tu wa jî bikî şirîkê va duayê min ya Rebî, ya Îlahê Rebbil Alemîn bajar û gund û welatê me, gelê me biparêze ji cur'ê afat û bela, ji fitna vî zemanî, tu her tiştî dibînî, tu her tiştî dibihîzî, tiştik ji ber te nayê hilandin. Inneke ente semîul alîm ve tub aleyna ya mewlana inneke ente tewwabur rehîm teqebbelallahu duaena bi selamina minîn amîn.